Li ser civînên Desteya Danûstandkara Sûriyê ku li New Yorkê heta niha hejmarek hevdîtin encam dane li gel berpirsyarên Ewropî ji bo wergirtina zanyariyên zêdetir derbarî wan civîn û hevdîtinan em ê zanyariyan ji mêvanê xwe Birêz Îbrahîm Biro nûnerê ENKS'ê di Desteya Danûstandkara Sûriyê de werbigirin. Birêz Îbrahîm hevdema te baş be spas ku tîro mêvanê me ye. Ji xwe wek hûn hat raporta me de hat ev e çend roj in we zincîrek hevdîtin encam dane. Gel çimar bêje li gel kê civiyan we çi mijar di wan civînan de gotobêj kirin? Êvar baş. Serçava. Silav û rêz ji we re. Bi rastî ev hefteyek çêbû ji roja duşemê de dest pê kir. Va îro jî în dawiya hefteyê ye. Hejmarekî baş danûstendina dîtina bi dewleta re çêbû. Ew bi xwe salane di vê dema dawiya heyva Eylûnê de şanda danûstendina ya Sûrî serdana New Yorkê dike û li ser hamişê civatê Neteweyên Yekbûyî em van dîtina dikin. Bi rastî tiştekî balkêş di vê salê de Yanî şerê Rûsya û Ukrayna hinekî bi pêş de hatiye û wilo jî hinekî dosyaya Sûrî bi şûn de çûye. Ji ber wilo jî hinekî zehmetî û di dîtina de û berpirsê bilind hin cara çêdibin. Ji ber bêhtir jî welatên Ewropî bala wan li ser şerê li Ukrayna bikar tê. Lê tevî wilo jî dosyaya Sûrî li her deverê jî tê behskirin. Ême wek vê şandê bêguman şandekî hevbeşê yan a Desteya Danûstendinê ki hemû aliyên opozisyona Sûrî tê de ne. Em ji wek Encumena Niştimanî Kurdî beşekî sereke ne jê. Yanî tiştên ki tên şirovekirin bi rastî sereke ew danûstendinê siyasî yên ku li Cinêfê çêdibûn û ê lejna destûrî gihatin rawestandin çawan yanî Hêzên navdewletî bi rengekî cidî biryara di do do pênc çar di van deh salê çûyî de yan jî ji wextê derketî ji sala 2015 de ew biryar di van heft sala de tiştek cîbicî nekiriye. Ew tiştekî sereke ye yan din jî li ser tiştê gi îro li ser erdê li hemû deverê Sûrî yanî çi deverê rejîmê be çi deverê gi yanî çekdarên opozisyonê tê de ne yan jî yê ku îdara zatî ya PYD tê de yê ew cê bala xelkê yê ji ber hêdî hêdî bêhtir bi nerîna însanî li melefê Sûrî tê nerîn îcar ev dosayana jî bi firehî vedibûn. Yanî îro li her deverekê rewşa ewlekariyê çawa yê, rewşa aborî çawa yê, rewşa xwendinê sereke çawa yê. Ev tiştana wek xetên pehn hatin axaftin. Lê di nav re jî her deverek taybetmendiya wê di çi de hebû me baş li ser axaftin kirine. Baş e birêz Îbrahîm Biro, yanî tenha te ronahî xiste ser ew mijarên giring yên ku di wan civînan de hatin gotobêjkirin û ku te got ew xutûtê erîd bêhtir hûn li ser rawestiyan te ameje te pê kir. Baş eger em behsa helwêsta wan aliyên yên ku hûn gel wan rûniştin em bizanibin wan çi digot, helwêsta wan çi bû? Bi rastî helwest hinekî a welatekî ji welatekî cuda ye. Yanî ez dikarim bêjim welatên Ereba gelekî yanî rewşa Sûrî ji wan re ne ew derdekî mezin e. Lê tevî wilo jî tişta baş ge emîndarê Camea Erebî ew biryara welatê Ereba dubare kir ge wê rejîma Sûrî li civata welatên Ereba ya ku li Cezayirê çêbibe wê hazir nebe. Ev tiştekî meselen balkêş bû. Ji alîkî didê yanî di vê dema ge karê siyasî hatî rawestandin yanî Kongresê Emerîkî biryarekê gotûbêj dike li ser no Bişar El Esed wek kesekî berpirs di ber muxedîrata de yanî dewletê derdorê û cîran û welatên Ereba Libnan û Urdun bi taybet. Çiqasî zehmetiyê dibînin ge Sûrî îro bûyî welatekî dermanê yanî muxedirat û derv û van tiştana derv dixînê dervî welatê xwe û sînora derbas dike. Ji alîkî din de welatên Ewropî tiştê sereke li cem wan ge çawa karibin yanî wek bi erebî jê re dibêjin teafî mubeker yan jî tiştin bi lez ji Sûriya re di hundirê Sûrî dikaribin bikin ge meseleyê penabera hinekî rawestînin. Îja di van derbara de ême tiştê wek li devera me, li devera Kurdî yanî hinek tiştê balkêş hebûn em ji vê xelkê re bidin xuyanî kirin. Bêguman wextê ez behsa devera Kurdî dikim yanî deverê rejîm jî û deverê fesaila jî zehmetî û întîhakatê getê çêdibin û ew dibin yanî kêm zêde dihatin gotin. Lê meselen Wek kampa Holê meselen ew tiştekî sereke bû ge em hemû welatar bêjin yanî ev wekê bombekê kîjan wextê de ji ber îdarekî zeîf e, îdarekî fasid e, berî niha tecribe heye wextê dema hepsa Hesekê de çawa îxtîraqat çêbûn yanî ev hebûna van DAIŞiya di nav xelkê de û welatên yanî dinyayê van xelkê xwe nabin yan jî çarekê jêr nabînin û di nav xelkê deverê dihêlin tiştekî gelekî zehmet e. Meselen rewşa avê li ser bajarê Hesekê yanî balekî baş me kişand ser ino çawa mesela avê bûyî meselek siyasî û xelkên bajarê Hesekê û derdorê zehmetiyê dibînin. Her wiha jî meselen meselê birina û xortên yanî qasir yê ku meselen PYD wan dibe yan mesela tiştekî sereke îro di Sûrî de gelek minhacê telîmî tên tedrîskirin û bi taybet jî li devera me yanî di bin navê meselen zimanê Kurdî de Mesela minhacekî xwandinê yê ku kesek tu rewabûnê nadê û îtîrafê nadê evaya dihêlê gê berê xelkê ber bi meselê çekdarî dihere yanî ev xort û qîz bibin seydekî rehet ji PYD'ê re ji PKK'ê re gi berê wan bi karê çekdarî vekin. Ev yanî wek ji bo devera me deverê din jî meselê wek yanî vegera xelkê li Efrînê çawa bawerî çêbibe çawa meselê birîna dara wek tiştekî meselen li dijî qewanînê duwelî ne. Her wiha jî meselê di deverê rejîmê de şand bêguman şanda me hinekî fireh e û her kesek yanî beşekî ji van mesela gotûbêj dike. Baş birêz em ê bên ser deverên bin kontrola PYD'ê de ji xwe te got wan civînan de hem we terkîz li ser rewşa di bin kontrola rejîma Esed de di bin kontrola grûpên çekdar de û di bin destê PYD'ê de we kir. Te got we behsa krîza avê kir, we xwendinê kir, revandina zarokan, ciwanan ji aliyê PYD'ê ve, kiryarên PYD'ê, PKK li Rojavayê Kurdistanê. Derbarê van mijaran bi taybetî doza Kurdî, rewşa navçeyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê helwêsta wan çi bû? Gelo çi çareseriyek guncaw ji bo dîtina çareseriyekê ji vê rewşê re dibînin ew aliyê navdewletî? Hin hin tişt jê hene siyasî ne û ew xelkê em wan dibînin nikarin biryara û bersiva dawî tê bidin. Lê hin tişt jî yanî rojane ne yanî wek meselê avê, meselê xwendinê yanî gelekî balkêş bû ew kesên yanî ê menî bi van meselana îhtîmamekî baş danê û soz hebûn ge ew ev meselana wê bên şopandin. Mesela kampa Holê jî ew jî tiştê êgê yanî bilez wilo balkêş bû. Ava bajarê Hesekê herwiha wilo meselê xwendinê li deverê Kurdî ew jî yanî baş bi soz hebûn li hin cîhetê êgê hinekî muhtemen bi van meselane. Baş. Birêz em dixwazin li ser rewşa Hemîd Îdê jî em bisekinin. Dixwazim bizanibim yanî helwêsta helwêsta we hûn ku Partiya Yekîtiya Kurdistanê Sûriya. Bi taybetî piştî ku greva birçîbûnê ragihandiye Hemîd Îdê. Helwêsta we çi ye? Hûn çi dibêjin? Vê derbarê. Bêguman, bêguman yanî yanî hevalê me Hemîd xortekî yanî bi neheqî hatî girtin û ev biryara ku bi heqî wî jî hatî stendin û girtina wî û ewa wî tiştekî nerewa ye û em lê dijî wê ne û wekî yanî doh jî hat xuyakirin ku Hemîd ji berî du roja de di greva birçîbûnê de ye û daxuyanîk jî me derxist. Ême yanî wek beşê siyasî wek tevgerên siyasî Em dibînin yanî her karek yanî heqekî rewa yê li ber xwe bide û kar bike û gava ki Hemîd jî avêtî gavekî mêranî ye lê em wek partiyên siyasî em jiyana xelkê ji me re muhimtir e ji mirina xelkê û em naxwazin ki kesek li hember van kesên şimûlî, van kesê ki van biryarên hovane distînin, yanî tehdê li jiyana xwe bike, tehdê li siheta xwe bike, xeterekî li ser heyata xwe teşkîl bike, bêguman yanî ême em dixwazin ki ev gêncîhan ji wê birçîbûnê derkeve û ev yanî erkêhan li ser me gişayê, yanî xelke kesek di zindanê de rewşekwînî taybet heye ew çilo karibe teserufê bike. Heger dengê me bigihê wî kesî em ê dengê xwe bigihînênê, em naxwazin teadil jiyana wî bibe. Lê bêguman divê mere jî karê xwe berdewam bike bi hemû rengê mimkun li derve û li hundir ji bo yanî Hemîd û bi deha kesên wek Hemîd yê ku bi neheqî di zindana de ne. Belê. Zor spas ji bo birêz Îbrahîm Biro, nûnerê ENKS'ê di desteya dan û sendkara Sûriyê de. Îro tu mêvanê me bû. Zor spas li ser amadebûna te.